Bixêr hevalê hêja delal, dîsa em hewre vegeran bi parçek vîdyoya nû û meqamekî nû. Îro meqamê me meqamê rast e, meqamekî gelekî xweş e, bes mixabin piço piço kêm dibe îstixdama wê. Meqamê rast navê wê ji navê rast hatiye nû te dî bu'dê wê wilê rast in yanî meselen ne ew dûrbûnê weke Hîcaz yek û nîv û rubek û li te de nîn. Hemî yek û sêr bin, yek û sêr bin. Ji wekî navê kirine meqamê rast. Ev nav ji kurdî û ji kurdê faris hatine û vî rengê ha. Fe hevalê hêja delal parçekî biçûk û em ê vegerin ji we re çend nêmûneya strana lêxin û piştî wan nêmûneya em ê dûrbûnê meqamê rast li ser tembûra xwe me bibin. Bimînin me re hevalê hêja delal. Hevalo, meqamê rast meqamekî gelekî xweş e. Bes ez nika ji we re bêjim inu hezîn e, ez nika ji hewe re bêjim kêf e, ez nika ji hewe re bêjim yanî Bidabt çawa ye? Bes inu meqamê rast meqamekî wilim ho jê aciz nabe. Meqamekî terabî ye. Li ser ewdê xweş e, li ser qanûnê xweş e, li ser bilûrê xweş e. Li ser bizqê jî rehmetiyê mamosteyê nemir Ehmed Şêxo gelekî ser şixulî meqamê rast. Û deka min mêzên hevalo vanê mûnêha mêzên ka meqamê rast çawa tê lêxistin û çi xweşbûna wê û ku çawa tê li ber guh. Bimîn me re hevalo. Pêşkevin em serfirazin milletê Kurdî Pêşkevin em serfirazin milletê Kurdî Yan mirin em dê bibînin yan jîna Kurdî Yan mirin em dê bibînin yan jîna Kurdî Ax milletê Kurdî Ax milletê Kurdî. Belê heval ew jî parçeke mamoste Mihemed Şêxo bû li ser bizqa erebî lê dixist. Fe meqamê rast vî rengî ha bû. Straneke dîtir jî ji we lê xînim xatirê hûn jî bikevin hê jî bêhtir bikevin cew de. Tim bîra te dikim hey dêrika me Ti car ji te stêr nabim hey delala me Tim bîra te dikim hey dêrika me Ti car ji te stêr nabim hey delala me Dûrbûn ji te ew mirin e, mirin e bi destê min e. Dûrbûn ji te ew mirin e, mirin e bi destê min e. Bila bimrim ser sînga te ax dêrê. Bila bimrim ser axa te ax dêrê. Belê hevalê hêja delal ev stran jî ya hevalê me hunermend Ciwan Sebrî bû, rêz û silav jê re jî. Hevalno wekî hewe dîtî meqamê rast meqamekî terabê meqamekî gelekî xweş e ne bi hizne zêde ve girêdaye û ne bi yanî ne bi kêfa zêde ve girêdaye. Tiştekî wilo tefaul tê de heye, tiştekî wilo xweşî tê de heye û tiştekî wilo yanî istiqrar tê de heye. Bêje hûn çawa gotî hûn ji xwe re diabirin hûn kêfa xwe ne. Va me dengê me qam kir, me zanî çawa tê lêxistin. Niha me dûrbûnê xwe li ser tembûrê bin. Ez ê ji hewe re çekî nêzîk bikim. Heva serê tembûrê. Temam heval hêja. Ev dûrbûnê vê piçkî min ji we re got ku meqamê rast navê wê rast e, dûrbûnê wê jî rast û rast in. Dûrbûnê sax jî tê de hene û sêrib jî tê de hene û bes. Nîv û û dûrbûn û nîv û ribek tê de nîn. Tenê sêrib û dûrbûnê sax in. Tamam heval hêja do û rê dûrbûnek sax e. Do û rê dûrbûnek sax e. Tamam hevalno rê û mî sêrib e. Va nîv va ribek. Do, re, mî, mî û fa ew jî sê ribe. Fa û sol dûrbûnek sax e. Sol û la dûrbûnekî sax e. La, sî sê ribe. Sî, do sê ribin. Teban sê riba vê dê piçkî yanî ne ji dil e. Li vê dê xuyanî nake. Çimkû hingî dibe perdê me piçûktir dibin. Hana ev nîve û niha jê namînin. Ez dikarim niha ji we re ser bisqê biçikî lêxim xatirê bêhtir were xuyakirin. Hevalên hêja, va min ji we re bisq anî xatirê ez riba vê dê şanî hewa bikim. Dorbûnek sax, sêrib, sêrib, dorbûnek sax, dorbûnek sax, sêrib, sêrib. Hûn dibînin hevalin? Hûn dibînin li vê dê Nîva me xuya dike nîzamê. Li vê dê ribeke li vê dê nîv nîzamê. Tembûrê dewlê xuya nedikir. Eva ha hatiye vê dê bi cihon ji qe ribek û ribek in. Xwe ev nîv e ev ribek e. Tamam hevalê je. Do si la sol fa mi re do. Yê ku binivîse ser kaxezê dengê xwe dîsa jê re bêjim. Do re dûrbûnek sax re mî sê ribe mî fa sê ribe Fa, sol, dûrbûnek sax e. Sol, la, dûrbûnek sax e. La, si, serbe. Si, do, serbe. Yani min ji hewe re biziqêne xatirê wan va jêr derxin. La, si, do, la, si, do. Ev ya herî giring e. Gotî di meqamê rast de hûn jev derxin. Taban di tembûr û baxlama de çikî cira û nexweş e ne mişkil e lê evan hava min ji we re şerh kir xatirê min nas bikin. Îzan do sî serbe sî la serbe la sol dûrbûnek sax e sol fa dûrbûnek sax fa mî serbe mî rê ser rê do dûrbûnek sax e. Em vegerin tembûra xwe jî lêxin. Yê ku li tembûrê dixe me got do û rê dûrbûnek sax e. Rê mî sêrib mî fa sêrib fa sol dûrbûnek sax sol la dûrbûnek sax la sî sêrib e sî do ew jî sêrib do sî la sol fa mî rê do. Xweşbûna vî meqamê wekî Beyat Huseynî lê tê. La sî do do sî la. Sî me nîv elementê vegeran me kir bîmol. Tamam hevalno em werin va meqamê gotî elemetê rast me nas kir hûn jî xwe tê de temrîna bikin mesela do re mi fa sol la si do do si la sol fa mi re do. Em niha temrînê di ca ji hev re bin. Do rê rê mî mî fa fa sol sol la la si si do do si si la la sol sol fa fa mî mî rê mî do. Em ê temrînê sê ca jî bin. Ez ê biçikê hêdîka lê kim xatirê hûn jî pê re mutebea bin. Do re mî re mî fa mî fa sol fa sol la sol la si la si do do si la si la sol la sol. Sol fa sol fa mi fa mi re mi re do. Zehmetiyê hebe xem nake. Temrînê bikin hemî ji ber hewa xweş bên. Belê hevalê hêja delal bi vî rengî hem gihan dawiya programa me îro meqamê rast jî me bir û ez bi hêvî me meqamê rast bi dilê hewe bû û çi pirsgirêkê we hebin çi strana hûn nizanbin çi meqame ji min re binivîsin ez ji hewe re binivîsim meqamê vê stranê çi ye û heger hûn jî şeka ji meqamê rast dibin strana ji min re binivîsin ez bêjim ha gelo ev meqam rast e yan jê ne rast e. Û ez bi hêvî me hûn jî alîkarî me re bikin û va vîdeoyê me derê me belav bikin û bihên zimanê kurdî ku em bihêlin hemî kurdê li ser wê cîhanê feydê ji va dersê ku em didin bikin û hêviya me û jî gotî bi hewe hûn jî bi izna Xwedê pêş bikevin bi izna Xwedê rojek were hûn ji me çêtir jî lêxin. Bimên xweşî di hevalê hêja û delal.